Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê berkeftî. Êkel xweştirîn rojêt min û careka dî bême bi zaxoka delal gel weyê xweştewî careka dî kom bibîn. Berî her tiştekê yarîgeha we pîroz kem ev ê yekem car ez bêm bibînim. Û înşallah dê her xwe bînîn Zaxo hemû bajarên Kurdistanê dê het pêşkeftinê û xweşî û aramiyê de bin. Xwişk û birayê berkeftî. Ez nehatîme bo Zaxo ku daxwazê li we bikem dengê biden bo serxwebûna Kurdistanê. Çunkî çunkî we pêwîstî kesekê niye bêjî te we dengê biden. Bes bawer bikin min bîriya we kir û min viya bêm hewayê Zaxo helmijim da careka dî şehn bibîne ve. Ev rû babetê giring bû me hemiya babetê referandûmê ye. Biryara referandûmê biryara ne yek şexs e, ne yek hizb e û ne çend hizbek e. Biryara gelê Kurdistanê ye we layenê siyasiyê Kurdistanê roja heftê Huzeyranê zor merdane biryara xwe da ku dê roja 25 Eylûlê dê çine ser sindoqa û çarenivîsa xwe diyar kem. Bû ev biryare hate dan. Ev biryare hate dan piştî ku hemû rêkên dî hatine tecrûbekirin û şikist îna. Destûr hate pêşêlkirin. Şeraket nema, tewafuq nema, hawsengî, tewazun nema. Vegeriyane ve bo bid'eyeka taze ku dibênê zorîna siyasî. Zorîna siyasîş du nimûnêt, du sê nimûnêt zorêt reş ê xistine ber çavêt me. Êklê ku bi mûcibî destûrê Iraqî pêşmerge beşek in li menzûma bergiriya Iraqê, 10 sal em xerîk bûn dige perlemanê Iraqê ku yasayek bo pêşmergeyê bête danan, beşê pêşmergeyê li çek û û li mîzaniyê bû bêt. Her ev dest û ew dest me kirin û cî bi cî nekir. Ema du saeta yasayê Heşda Şe'bî derbas kir û bi milyara pare û çek û teqemeniyê xiste bin destê wan. Ev ye zorîna siyasî. Ev ye zorîna siyasî. Dûnê perlemanê xweyîna ku bi navê Zorîne biryarek derkir ku dijî binemaya mafê gelê Kurdistanê. Ev roj biryareka dî ya derkirê parêzgarê Kerkûkê ku helwêstekê neteweyî û niştîmaniyê hebûy dê dê laden. Ev ye zorîna siyasî ya ku wa dibên. Û eger destê wan bêt, Wellahî nahêlin yek destkeftiyê ku bi destê gelê Kurdistanê hatey bimînît dê hemiya li mestîn neve careka dî. Xoşewîstîne. Referandûm wesîle ye nek hedef e. Hedef serxwebûn e. Hedef ew e em çarenivîsa xwe diyar bikin. Çêdî. Çarenivîsa me Lozan û Cezayîr û Hilfa Bexda û Saykis Bîko çarenivîsa me diyarî nekin. Em wekû gelê Kurdistanê pêdivîye çarenivîsa xwe diyarî bikin. Me zor hewl da. Çend sal e me hewar kir. Ev wez'e naçîte ser. Ev wez'e berev hildêrekê yê diçît. Werin da îlacekê bikeyn. Em zor bi dilsafî çûyne Bexda. Piştî 2003. Ema me dît ku roj bi roj dijayetiya gelê Kurdistanê ya zêdetir dibît. Çawa berî hingî em hatîne enfalkirin û kîmyabarankirin, roja ku bocê xelkê Kurdistanê birî, ewîş enfaleka dî bî bi serê xelkê Kurdistanê hînay. Ev rûberî ku ez bêm bo xizmeta we, wefdeka mezin nik min bûn Sihêla. Nwênerê Serokê Emrîka, Sefîrê Emrîka li Bexda, Sefîrê Berîtanya li Bexda û nwênerê Sekreterê Giştî yê UN, Umemul Mutehide, hatibûn sê çar saeta guftûgoyê hatiye kirin. Wan pêşniyarê xwe hebûn û boçûnê xwe hebûn, me guhê xwe lê girt. Me ji boçûnê xwe û helwêstê xwe hebû me bo wan behs kir. Tebî helwêstê wan yê diyar e. Ew dibêjin em yê di gel heqê gelê Kurdistanê de. Bes tesewira me nûke wext neyê munasebe bo referandûmê ne wek meşakil rû biden. Ma dê çê dî meşakil rû den? Dê çê dî qewmît? Meşê gotiyê berî nûke û ev roj eger bedîlekê baştir hebît xwe gelê me ji dê razî bît. Ema bedîl nebît em dê referandûma xwe keyn her çiya dibî bila bibît. Û dê van roja berdewam dê guftûgoyê de bên gel van cihetane û heta Meclisil Emnî jî hatiye ser xetê. Eger bedîlekê baştir û mezmûntir pêşkeşî gelê Kurdistanê kir, hingî qiyada siyasiya Kurdistanê dê biryara xwe det. Eger bes hedef tecîla referandûmê bî, referandûm nayête tecîl kirin. Xwişk û birayê berkeftî, mesele îrade ye. Eger îrada me ya bi quwet û hazir bîn, Bacê pêwîst bû serxwebûnê bideyn. Ez wê bawerê de me û min çi şik nîne serxwebûn misoger e û dihête dest. Kes kes nayêt serxwebûnê bi diyarî bû me bînît û kesekî ji xwe tûşî muşkîlan naket bû me. Divê em dawa heqê xwe bikeyn. Û wextê ku me dawa serxwebûnê kir, lazim e em hazir bîn bo heme egerekê jî. Bawer bikin, eger me zanîba ev wez'ê niha heyî li Kurdistanê dê mînît, renge me çi deng nekiribûn. Bes we çi şik nebin, her gava destê vê taqma ku ev rû hukmi dikin, destê wan biçît, Eva heyî nahêlin û dê li me têk den. Nûke bîra wan a li destûrê tête ve. Nûke dê bêjin eve ne destûr ye. Erê ev destûre her hebû. Sala 2005ê we li bîr kir, we pêşêl kir, bes Ew feqera ku di destûrê de hey, hingbû behsê wê feqerê nakin ku dibêjît, Innel iltizame bihada destûr. Yehfizu lil-Iraq ittihadahu l-hurr. Ittihadahu l-hurr baş texmîna xwe tê de bikin, ew ê ku erebiyê dizanin. Yanî pêkvejiyaneke arezûmendane. Em heza xwe em ê çûy bo Bexda piştî 2003. Niyeteka pakij, dilekê saf, me got fursat e da em Iraqeka taze vêk ra dirust keyn, Iraqeka federalî, demokratî. Emma zor daxewa. Ew ê ku me tesewir kir hevpeymanê me ne, bêwefayî kir. Nûke em rûbirû hikûmeteka demokratî û federalî nîne li Iraqê. Nûke hikûmeteka ayînî ya mezhebî ya hukm li Iraqê diket û ev ne qabilî qebûl e. Xelkê dî qebûl ket, em ne mecbûr în çunkî ya me arezûmendane ye. Em arezûmendane çûyn wextê ku şeraket ser negirt heqê kesekê niye. Ser me ferz ket illa lazim e pêk ve bin. Nebûye heta du bira eger pêk neken têk malda dê mala xwe ken û dê cuda bin. Ev e sed sal e. Em û ew pêk ve navê hindê em birayê têkîn û yê têk welat da û wehda Iraqî bes heme kes zanîtin. Van sed salan ne we xweşî dît ne me xweşî dît. Her şer û xwîn rêtin bûye. Erê kî baştir e? Em bîr heleka dî bikeyne ve û bibîne cîranê baş û dost û bira û hevkarê yek yan bi navê hindê em dê vêk rabîn û yek welat û het şer û nexweşiya da bîn ne ew xêrê bibînin û xweşiyê bibînin ne em. Ev e çi eqlek e? 2003 ez nûke dibêjim me hale kir em çûyn. Bes yê çûhî nayê neve. Yan bîr li ayîndeyê bikey neve. Ayîndê ku ez bînim tenha ez wê de dibînim em û Bexda bibîne du cîran û bibîne tewawkerê yek û du. Roj bo rojêş pêngavêt xerabtir, reştir teref Perlemanê Iraqê têne avêtin û ev tes'îda Perlemanê Iraqê diket hîç mecalekê bo guftûgoyê nahêlît. Û ev ye zorîna siyasî her tiştekê wan bivêt sibxeyeka qanûnî lê biden navê perlemanê ser me ferz bikin ku ev e xîlafê wê îtîfaqê bû ya 2003 û di destûrê de me kirî û em ne mecbûr în em vê siyasetê qebûl bikin. Îhane her hebûn bo gelê Kurdistanê. Ema nûke zorê zêdetir bûyî û bi zimanekê nizm. Tevî zor seyr e wextê miletek dawa heqê xwe biket bêjin eve tawan e û eve xîlafê qanûnê ye, xîlafê destûrê ye. Ema enfalkirina miletekê, kîmyabarankirina miletekê, Wêrankirina şar û gundêt miletekê, nanbirrîna miletekê tawan nîye. Wefa baştirîn sîfet e bo her mirovekê. Hindek Wefa Wefa baştirîn sîfet e bo her mirovekê. Nûke hindek van ziman dirêjê nûke peyda bû li Bexda. Hêşta nan û hêşta nan û avê Kurdistanê yê di zikê wa da. Kesekê wefa nebû desta jê bişo. Berî berî çend roja berî çend roja berî çend roja min xwe berî çend roja min xwe temaşayê telefizyonê dikir. Kabrayekê Ereb ku çi cara Kurda zerer bû nebûye. Û ez nizanim îş heqîqet esil da eslê wi Ereb e yan ne. Munazereyeka telefizyonî dige Kurdekê hebû, daxewa ew Kurdê me Erebî ji baş nedizanî. Zor bêedebane. Zor xurûreka ya dûr li heme mentiqekê yê dibê te evê Kurd hin kî ne, hin çi ne? Dest pê kir axivnê li xwe zêde kirin. Tabî axivna însanekê hû yê bê qîmet çi qîmet nîne. Bes eve yê dibîte ferhengek ku Tabî welam bû ew kesê û bû heme wêt wekî we bîr dikene ve. Em xelkê Kurdistanê ne. Em gelê Kurdistanê ne. Em ew în yê we 100 sal e hewl den me nehêlin. Em ew în yê we em enfal kirî, kîmyabaran kirî, komalkuj kirî, şar û gundêt me wêran kirî. Wextê li weş qewmî hûn kefne be destê gelê Kurdistanê me hink hewandin û qedrê we girt. Em ew în. Û digot, gote wê Kurd, em xudanê dîroka 10,000 salay ne. Em xudanê hezareta Somerî ne. Hezareta 10,000 sala berî nûke ewa bû hingû maye ve îsabatêt mafya hêştayê hukme lingû dikin. Ew ê hezareta tu xwe pê heldikêşî. Hink ew in yê tingû neviyê pêxemberê înay û serê wi birî. Ku xelkê Kurdistanê serê neviyê pêxemberê nebiriye. Em ewîn ku pêşmergêt qehreman meztirîn rêkxirawa terorîstî dinyayê de têk şikandey we nav û bangê gelekê geştandiye heme cîhanê. Em xudanê te wapêne. Em zanîn gelek birayê me yê erebê xudan wijdan ne digel vê ferhengê dane, ne digel van boçûnane dane. Ev e ferhenga wan zikbirsiyê dûnê û têrêt evro ye. Tabî em tehdîda nakeyn. Em tehdîda li kesê nakeyn. We me zorî ji pê nexweş e qetra xwîna yek nefer bête rêtin. Ema peyameke bo hemû layekê. Ew ê ku bivêt bi zorî teeddayê li xelkê Kurdistanê biket, ev e meydan bila xwe tecrûbe biket. Nûkeş xwişk û birayê berkeftî. Me du rêkê li pêş. Yan bin destî yanî serxwebûn. Xwîna ku bi vê welateyê hatiye rêtin. Têra deh serxwebûna ye ne kêkê. Ew zehmeta gelê Kurdistanê kêşay, ew mandîbûna pêşmerga dîtey têra deh serxwebûna ye. Berhindê ez bawer im kesekê xwedan xîret bindestiyê qebûl nake. Xwişk û birayê berkeftî nabît tehdîdat û û înkarkirina heqê me ji teref xelkê dî ve ferhengê dewlemendê me têk bidet. Lazim em berdewam bîn. Se birayetiyê, birayetiya Kurd û Ereb û Tirkuman û Kildan û Aşûrî û Siryan û Ermen diviyan berdewam bîn. Se azadiya dînî û mezhebî bisilman, mesîhî, êzidî her dîn û mezhebekî dî. Nabî hîç rengekê ne bêrêzî beramber kesekê bête kirin, ne alayê kesekê bête sotin. Sotina alay riftareka xirab e û dûrî riftar û exlaqê me ye. Rîcayê li we dikem rêk neyête dan tiştê we bête kirin. Gel gel der û cîrana gel der û cîrana ev e 25 sal e me îsbat kir ku em dost în û em amilê emn û îstîqrarê ne bo xwe û bo wan û em dê hel ser wê siyasetê çîn. Îrada we ya bi hêz bît, we çişik nebin, ayinde bo me ye û ez bawer im bes îrada we Zaxoya delal têra me hemû Kurdistanê heye. Dûmaya ez dê îşaretê deme şi'reka zanayê mezin Melayê Cizîrî. Îşaretê deme şi'reka zanayê mezin Melayê Cizîrî. Û dibêjî di pişareka dirêj e bes ew qismê exîr e. Dibê pişt nadeyn 2000 xencer û tîr û rim û xişt, me serê daniye rê û bi Xwedê bestiye pişt û me pingûj bestiye pişt. Dûmayîkê hezaran silav bo giyanê paqijê hemî şehîda, silav bo pêşmergê qehreman, silav bo cemawerê Ezîz û xoşteviyê Zaxo, Zaxoya dil û rih. Û her bijî Kurd û Kurdistan. Çikirin biro de çima. Kêrê dil kêrê bî. Ka çawa?